حرصنا هذا العام على تعزيز الهوية الاقتصادية للمعرض. معرض تاريخي معرض. Pêşangeh pêşangeheke dîrokî ye û cîhanê li Şamê dicivîne û hemû aboriya cîhanê û çalakiyên wê yên aborî li vî welatê kevnar kom dike. Pêşangeha Navdewletî ya Şamê bi taybetî xula wê ya 63an di rastiyê de çîroka aboriya Sûriyê û çîroka aboriya piraniya welatên beşdar vedibêje. Derbarê beşdariya dewleta Felestînê de hin kompanya pîşesazî û berhemên Felestînî bi corên xwe yên cuda çi çandinî bin çi pîşesazî beşdar dibin. Ev beşdarî kêm in, lê girîngiya Pêşangeha Navdewletî ya Şamê dike ku Felestîn bibe endameke herdemî di vê pêşangehê de. Û înşela ev sal bibe destpêkek ji serkeftinekê ber bi serkeftineke din. وعربية وأجنبية تمثل 44 دولة. نحن كجنوب أفريقية اشتركنا Em weke Afrîkaya Başûr sala borî di pêşangeha 62an de beşdar bûn. Û ez bawer dikim ku ev pêşangeheke gelekî girîng e ji bo avakirina vî welatî û nûjenkirina wî. هذه الدولة وبهذا السبب نحن نشترك. Ji ber vê sedemê em îşev beşdar dibin û derbarê wê de zanyariyan werdigirin da ku em wan bigihînin Afrîkaya Başûr û em dixwazin sektora taybet were vir. الخاصة يجيئون هنا. Em dizanin û ez kar bi sektora taybet a Afrîkaya Başûr re dikim ku ew giringiyê bi avakirina Sûriyeya nû didin înşela. المعرض هذا من المعارض. Ev pêşangeh di warê bazirganî, aborî û pîşesaziyê de bûye yek ji pêşangehên navdewletî yên bi navûdeng. Gelek pîşesaz çi li Kendava Erebî bin yan jî li cîhanê daxwaza beşdariyê tê de dikin û eger beşdarî nebe jî. Amadebûn heye ji bo dîtina pîşesazî û bazirganiya cuda ya li Sûriyê û derveyî wê û dibe derfetek ji bo hevdîtina karsaz û veberhêneran. Ez bawer im ku ev xul dê bibe xuleke berbiçav û dê gelek welat û pîşesazî tê de beşdar bibin. Û dê bibe derfeteke mezin ji bo bidestxistina gelek veberhênanên navxweyî li Sûriyê û yên derve. Û derfetek ji bo hevdîtina karsaz û veberhêneran da ku roleke wan hebe înşela di jinûavakirinê de wekê me got avahî û mirov.